Mehmet Göktaş, Doğru Haber. En ku bêjin ez dewletim alîgirên xwe wenda kirine. Bi gulmika piyê xwe xeber nede, bi devê xwe xeber bide, gotibû generalê teqawîdbûyî û bûbû parlamenter. Rahmetî Osman Yüksel serden geçtî. Min li memleketê wî li Aksekeyê 3 sal mefsîtiya navçeyê kir. Min her tim xatiratên wî guhdar dikir. Heyamekê di Partiya Edaletê de parlamentiyê kir. Di heyama parlamenter bû jî wiha bersiv dabû generalê teqawîdbûyî yek û xwe hê wek general didît û ferman dida. Di hinek rewşan de dewlet diguhere însanekî û yan jî hinek însan hema ji nişka ve dewletê temsîl dike. Her çixas ev kesan ji teref hinek kesên ku dewletê wek muqeddes û bi romet dibîne, li ser destan bên girtin jî, kesên ku ji teref vê rejîmê ve gelek teade û eziyetan dîtinin, her tim li dijî wan bi mesafe bûnin û ji wan hez nekirinin. Ji ber ku vanan wek temsîlkarên dewletê hatinin wezîfedar kirin, gotina wan ya ez dewletim, ez ê de rexne nakim. Ji ber ku vanan di destpêka ewil de alîgir û tirefdarên wan tune ye, tiştên ku wenda bikin jî tune ye. Lêbelê kesên ku birayên xelkê were cihekî û bi hêza ku ji xelkê girtiye, heger piştî demekê gotin ku ez dewletim bila baş bizanibin ku alîgir, terefdar, temel û bingehên xwe wenda kirinin. Êdî kesên ku rayên xwe danin van kesan û wan kirinin xwedî hêz, êdî tune ye. Piştî vê yekê jî ev kesan ji xwe re hêz û quweteka din digerin. Bixusûs kesên ku ji bo însanan ji teref rejîmê ve bi salan teade û eziyetan dîtinin û bi wad û soza xelaskirina xelkê derketinin rê û rayên wan girtibin û dû re jî bêjin ez dewletim û ji gurmika piyên xwe xeber bidin, çi qas dilêşe. Bixusûs kesên li dijî hinek kesên sûcdar rabe bibêje ku ez dewletim, bila bizanibin ku ev gotin kesên sûcdar dike bêsûc, welew kesên li hember sûcdar bin jî. Müslümanên Tirkiyeyê li dijî vê rejîmê her tim mücadele didin û di serê van kesana de jî pîrekên sernixwemendî tê. Ev nayê înkar kirin. Kesên dîndar li ser navê hineka, hinek kesan hilbijartibin jî, wekalet dabin û derxistibin hetanî cihekî jî, ji bo wan kesana heyateka baş bijîn vê yekê nekirinin. Lêbelê hinek kes biya ji bîr kirin û dibêjin ez dewletim, bi vî zimanî diaxivin. Varan dişipin wan generalanan. Heger hûn ji me dipirsin, em dikevin dehşetê. Me bêriya wan rojên ku welî dijî zaliman serî radikirin kiriye. Me ji we wiha hez kiribû. Di van rojan de li ser Tewratê dixebitim, tiştekî pir dîqeta min kişand. Xwedayê wan her tim benî İsraîliyan hişyar dike, dîqet bikin. Di heyama berê de hûn jî êsîr bûn, hûn jî mezlûm bûn, bêcî war bûn, mezlûm û feqîran ji bîr nekin. Hûn çi dibêjin? Gelo hûn dibêjin ku me ew merheleya mezlûmiyetê derbas kiriye.